Bi tevlîbûna Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk Qisedê Mezlûm Ebdî, Meclisa Rûspiyan a Hesekê û Desteya Rûspiyan civînek berfireh li Hesekê li dar xist. Di bin dirûşma Em bi hev re civaka xwe biparêzin û mil bi mil ber bi yekîtî û îstiqrara Sûriyeyê ve aştiya navxweyî berpirsyariya me hemûyan e, gotina me yek e, ewlehiya me yek e, na ji provokasyonan û na ji gotinên nefretê re civîn li hola Şeto li dar ket. Di civînê de Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî, nûnerên eşîreyên Kurd, Ereb û yên pêkhateyên din, saziyên çandî û civakî û partiyên siyasî beşdar bûn. Îro em hatine bi rastî ev civate em spasiya Heyet El Eyan û Meclis Eyan a Hesekê dikin ku ev civata ji hemî pêkhatiyê Hesekê, Ereb in, Kurd in, Siryan in, Aşûr in, Museqefîn in, Eşair in. Saeta wan xweş bi van şîaratê ê muhim û nebiz xîtab el kerahiyê û nebiz el fitne û el hîfaz ala el eyş el muşterek we xaseten di wextekî hesas di gelekî hat ku îro ro em bi hacetî vê biratiyê ne bi hacetî van civatanê ge em karibin tecawuza vê merhelanê bikin ehlê Cezîrê spas ji wan re ji 2011 heyana gelek muhawelatê fitnê û xîtaba kerahiyê çêbûn. Bi fedla kesê xêrxwaz ji eşîra bin, ji museqefîna bin, ji şuaraha bin û xaseten ji olê me bin fe me hîfaz li ser nesîcê îctîmaî kir û me hawiland ke em medeniya dûrî ecendatê eskerî û siyasî xin û evaya tişkî gelkî muhim bû fe îro ro em gelkî bi hacetî van civatanê ke em hîfaz û ev xîtaba kerahiyê îro ro ku ka derdikeve. Bes ez hêvî dikim ji van kesê hazir ku muxrecatê vê civatê li ser erdê bitebiqe ku her yek ji alî xwe de bi îtîbar her yek hatiye mumesilê cîhetekê ye. Gerek dewrayî faal di mujtemeyê wî de hebe, di aîla wî na de û xasen di aîlê de ku karibe van efkara bigihîne ê dora xwe, sewan ji aîla xwe, ew eşîra xwe, ew civat ê ku tesîra wî mujtemeyê li dora wî na heye. وسنكون معا نموذجا فريدا للوحدة المجتمعية.